Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ala nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Em berdewamîn li ser zincîra digel Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem. Îmamê Nesaî Xwedê Teala ji razî bî dibêjît Pêxemberê Xwedê aleyhi salatu ve selam got, Xwe parêzin ji areqê. Çunkî hindîkê areq e, areq deyka hemî pîsatiyan e, deyka hemî gunehan e. Bêjîtin Pêxemberê Xwedê aleyhi salatu ve selam zelamek hebû gelî bisurmana di nav miletê di berê de. Ev mirovê he gelek îbadetê Xwedê dikir yanî karê wî ebdîniya Xwedê bû. Belê hemî gava mirovê bisurman tête îmdîhanekirin di heyata xwe de. Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu weselam got jinkeka dehmenpîs hebû heş evî zelamê he kir. Cariyek firê kire dîv vî zelamî re da bêt bibîte şahid bi wan a li ser qediyekê. Demê ev cariye çûye dîv vî zelamî re vê îbadetê Xwedê dikir, Ev zelamê henê digel vê cariyê çû. Demê çûyîn û qesta mala vê jinka henêkirî, her dergehekê ev zelame jêbûrî ba, ev cariya he davî dergehê henê girîtin. Heta gihiştîne def evê jinka can û ya dehmenpîs. Îna evê jinka henê gote vî zelamê he, ez bi xwedî ke me min caba te ne firê kiriye, da tu bo me bibiye şahid. Belê min caba te ya firê kirî, Da tu fahîşê digel min bikey. Haşa zînayê digel min bikey. Evî zalamê henê jî berê xwe daye li dev vê jinkê, gilasekê areqê û biçîkekê lê. Evê jinkê gotê îmma dê fahîşê digel min key zinayê, yan dê areqê vexwe yan dê vî biçîkî kujî. Êk ji van her sê guneha divê tu bikey. Ev mirovê hema hizira xwe kir, kuştin ji gunehêt mezin e. Û kirina zinayê û fahîşê jî ji gunehêt mezin e. Vexwarina areqê bi tenê dê zarar li min bi tenê bîtin, ez dê gilasê areqê jê girim. Demê vî mirovê henê gilasê areqê vexwarî, gotê hêşta bide min. Demê areq hêşta vexwarî, pitir serxweş bûy, rabû fahîşe jî kir û rabû ev biçîkê henê jî kuşt. Vexwarina areqê bû sebeb gelî bisurmana ev zalamê henê bi kevî te di fahîşê jî da û bi kevî te di kuştinê jî da ku kete di gunehê di gelekê di mezin da. Ji ber hindê pêxemberê Xwedê eleyhî selat weselam got xweş areqê biparêzin ez bi Xwedê keme bawerî û vexwarina areqê pêk ve kom nabin. Bawerî û vexwarina areqê pêk ve kom nabin di singê mirovî de. Mirovê bisurman, gelî bisurmana tête welgirtin ji vê hedîsê, mirovê bisurman di heyata xwe de yê emîn nîne li ser nefsa xwe. Divêt yê emîn nebî li ser nefsa xwe. Duayê thebatê bi xwe biket, hemî gava ji Xwedê Teala û bi xwe dua bike ji Xwedê Teala ku Xwedê Teala wî parêzîtin ji ketina di guneha de û bi xwe dua biket ku Xwedê Teala wî bimirînîtin li ser îmanê û li ser îslamê û li ser başiyê. Û mirovê bisurman dihête îmdîhanekirin di heyata xwe de. Dihête îmdîhanekirin bala û musîbeta û ketina di guneha de. Vêt mirovê bisurman gelekî hişyarî nefsa xwe bîtin û hişyarî guneha bîtin. Perdeyekê bi danîtin navbeyna xwe û guneha de û xwe dîr bêxîtin ji van gunehêt mezin kebaî re. Evêt Pêxemberî eleyhî selatu weselam behs kirîn. Dua dikin ji Rebbil Alemîn Ezze we Cel ew me û we hemiya parêzîtin ji bêemriya xwe û berê me bidete taetê xwe. Amîn amîn. والحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.